دما خوش به به برنامه کردن یا تایبەت بهورنه ام هنکی بحثا روجرات کردستانی بکن بحثا ایرانی بکن جبو کسی کو درفت و امکانی وانتونه نبشو بینن اجی هول دادم هن آگاهیان سر روجرات بدم بلکی بکری و به دردی و بخواه اگر هونجی بخوازن اگر بدری و بو هون دکارن جهوار خراب بیجن در دور خراب بیجن آنج بارو بکن برای کسی دنجی ببینن جبر کو هم لسر مدیا جواکی بگشتی حساب منتینه آستان کردن برای کردن نکی زحمته اگر جدری و هات از نابیجن برای بکن اگر بعد حس کرد جدری و هات هون دکارن پارو بکن آنجی در دور خراب بیجن برای اوجلی تماشا بکن به رنگی اگر از ببینم کو براستی بکیرتی علاقه هیا اون لی تماشا دکن از ایجی زیادتر آگاهیان هر سال سر روجرات برنامه تایبەت چێکم بەری لە ڕۆژهەڵاتی کوردستانی ئەم گشتی لێ بنێرن هەشت ئەیالەتە ئەگە مرۆ وەکی پێناسا کوردان ببێژە کانتۆن مرۆ دکارە ژرە بێژە هەشت کانتۆنە لێ ئیران به سیستەما ئەیالەتە به سیستەما وەلایەتە دابەش دکە لە ئیرانە بە گشتی 31 وەلایەت ئانجی 31 ئەیالەت هەنە تەنێ ji ئەیالەتێکێ رە دبێژە کوردستان لێ نها از یک به یک ام ji Ormiyê dest pê bikin ber bi aliyê din herin ez were bibêjim navê rastiyê Kurdî çi ye Îran bi çi navî denazkirin di nava heşt kantonan ji heşt eyaletên Rojhilatê Kurdistanê de eyaleta Ormiyê ku eyaleta herî mezin e aliyê şênî de nifûs de Îran jî re dibêje Azerbaycana Rojava an jî Azerbaycana Xerbî dibêje وەکی بەشێک ji Azerbaycanê binav dike lê Kurd çi re dibêjin Ormiye gelek bajar girêdayî wê ne heta agahiyeke taybet em bêjin Mehabat gelek navdar e li Kurdistanê Komara Kurdistanê ku li Mehabadê hatibû damezrandin hûn hemû navê Mehabadê nas dikin dibêjin Mehabat navçeyeke ji Ormiyê girêdayî Ormiye navçeyeke Ormiyê ye ew belkî ji bo we balkêşve gelek bajar bû awayî girêdayî Ormiyê ne lê Îran jî re dibêje Azerbaycana Rojava Kurd jî re dibêjin eyaleta Ormiyê piştî wê Sine heye bajarê Sine Îran jî re dibêje Sinendeç û eyalet Îran jî re dibêje Kurdistan tenê eyaleta wê eyaletê wekî eyaleta Kurdistan binav dike piştre eyaleta Kirmanşanê heye Îran jî re dibêje Kirmanşah وەکی ناوەندێکە پێوی ئەوەی پێناسا دکە لێ کەرماشان باژارێکی مەزنیە کوردستانیە حتا مرۆ دکار بێژە باژار وەکی مەزنترین باژارێک کوردستانی ناودارە کرماشان بخوا ناوەندا ئەیالەتەیە ژی هەم ئەیالەتە هەم جی ناوی باژارە هەم جی پایتەختە ئەیالەتەیە کرماشان پشتە لۆرستان هەیە پایتەختەوەی خۆرنەماوادە خۆرنەماوا li Îranê Loristana çûk û mezin hemû beş kirine ser eyaletê din becî kirine û eyaleta Hemedanê heye Hemedan di dîrokî de wekî Ekbatan jî tê naskirin paytexta Emperatoriya Medan bûye Hemedan bi baba Tahirê Hemedanî jî tê naskirin û her wisa îsa eyaleta Bextiyarî heye İran wekî çarmihalê Bextiyarî binav dike navenda wê şehrê Kurd e navendê û eyaleta Hemedanê em ji bîr nekin navenda Hemedanê jî paytexta wê Hemedan e dîsa navenda wê û Îlam heye eyaleta herî biçûk e navenda wê dîsa Îlam bixwe ye bajarê Îlamê ye û eyaleta din jî Xuzistan e navenda wê Ehwaz e ew eyalet Kurd û Ereb bi hev re dijîn di wê eyaletê û piştre digije ser ava Medan ava Medan di dema Emperatoriya Medan de hê Emperatoriya Persan ya Farisan tune bû kesên tune bûn Ereb li wê derê tune bûn ew Emperatorî destê Medan de bû ew av di destê Emperatoriya Medan de bûn Kurd jî re dibêjin ava Medan Îranî jî re dibêjin Xelîca Fars Ereb jî re dibêjin Xelîca Erebî bi wî awayî şerê li ser awê ye niha ev tenê aliyê dîrokî de mixwast bibêjim li aliyê din eyaleteke gel mirov bibêje binav bike wekî eyalet nizanim çi qas binav dikin girêdayî Kurdên Xorasanê nêzî 2 milyon Kurd li Xorasanê dijîn bi zaravayê Kurdmanciya Jûrîn wekî ya Bakur wekî Semsûrê wekî Meraşê
داخون شینیه کردان روجرات بگشتی ما گو 18 میلیون تی تخمین کرن او لعالتا اورمیه gelek perrangî heye gelek neteve bawerî bi hev re dijîn Kurd Ecem yani Azerî ku wekî beşek ji zerdeştiya an jî ji agir tên wisa bernavkirin lê niha Tirkiye hewl didin wekî Tirkan nîşan bidin Azerî dibêjin di dîrokê de ev jî beşek aryayî ne bi wî awayî wekî navê wan ji agir tê ji bîne Azerî belê Ecem yanî li herêmê jî re dibêjin Ecem bi giştî Azerî yanî Kurd Azerî Ermenî, Cihû, Aşûrî yani fela û her wisa dîsa netewên din bi Kurasînî heye ne Şîe ne ne Sunî ne ew jî Kurasînî bi awayî xwe nêzî Sunîya dibînin ew jî hem wekî netew jî xwe nêzî Kurdan dibînin gelek jî Kurdî dizanin hinek jî xwe nêzî Eceman dibînin gelek balkêş e bi wî awayî hemû bi hev re dijîn cihû hene me got Aşûrî hene, Xristiyan hene, Ermenî hene li giştî li Urmiyê ciyek wisa ye dîsa li ehwazê me got Ereb û Kurd bi hev re dijîn li bajarên din li eyaletên din hemû bawerî hemû zerava bêje li rojhilat hene yê baweriya Kurdên Misliman hem Sunî hem Şîe hene hem Kurdên zerdeştî hene, Kurdên kakeyî hene, yanî wekî êzdiyan e, wekî elewiyan e, Kurdê yaristanî hene ku yaristanî koka elewiya Qizilbaşa ye û bi wê Qelqanî hene dîsa zerava me got hene hem Kurtmanca jûrîn hem ya jêrîn hem Soranî yanî hem Kelhûrî dîsa Hewramanî ku Goranî Gerûsî Bextiyarî Lorî hemû yê ku nêzî demirkî Zazakî jî hewramî ye û baweriyê cuda me got hene ku li hemû awayekî pirreng dijî lev re sîstema neteweya demokratîk ji bo Rojhilatê Kurdistanê dikare sîstema herî baş be ku bikare min xwedinawa hev de her kes bi rengê xwe wekî baxçeyek ji gulan bijîn sîstema herî alternatîfa herî baş ji bo Rojhilatê Kurdistanê neteweya demokratîk dikare bibe çare ji bo ku her kes ser rengê xwe bikare bi awayekî azad bijî belê Rojhilatê Kurdistanê îja niha hinekî behsa piskirêka beşên dinyê Kurdistanê bi navên Rojhilatê Kurdistanê re bikin. Wekî hûn dizanin Rojhilatê Kurdistanê yekemîn beşek ku ji Kurdistanê cuda bûye di dîrokê de piştî şerê Çalderanê şerê Osmanî û Sefeviyan 1514 de bû ez bawerim ez neşaş bim Osmanî û Sefeviyan şer kir şer û nekokî wan yê li ser Kurdistanê 130 salî dewam kir Piştre di sala 1639 de 1639 de li Kirmaşanê li Qesra Şirînê li warê Ferhad û Şirîn li wê derê li Qesrê Şirînê peymanek mor kirin ku wekî peymana Qesrê Şirînê tê naskirin Kurdistan bû du parçe beşek nav rojhilat nav Îranê Sefeviye de ma ku nihakê rojhilatê naskirin sê beşên din jî Bakur Rojava û Bakur û Başûr jî di destê Osmaniya de man lev re Kurdistan cara yekem bi wî awê hatibû dabeşkirin bû du beş Rojhilatê Kurdistanê di aliyê çandî de zêde destkarî nehatibe kirin xwezayî maye min dikare bibêje û ji ber ku elfabeya aramî ya erebî bikartînin elfabeya farsî dema dixwazin elfabeya latînî bikarbînin wekî îngilîzî bikartînin lê şaş jî bikartînin di nasnameyê Îran de pasportên Îranê de bi wî awayî elfabeya îngilîzî ya latînî bikartînin gelek nav şaş têne nivîsandin lew re jî beşên dinê Kurdistanê dema dixwazin navên rojhilatiyan bibêjin hin şaşiya dikin pêwîstî ez çend nimûneya bidim nimûneya herî dawî ku ez rast hatim hevserokê Pejakê Emîr Kerîmî bû lê wekî Amîr Kerîmî hate nasandin ew ne Amîr Kerîmî ye Emîr Kerîmî hevserokê Partiya Jiyana Azada Kurdistan Pejakê Emîr Kerîmî dîsa em bibêjin Nasir Razazî hûn hemû nas dikin lê wekî Nasir Razazî dinivîsin gelek kes wisa binav dikin dîsa ew Necmedîn Xulamî ku wekî Necmedîn Golamî kes nas dikin dibînin lêbirinin ew jî hunermenda jin
یا باجر سنه جروجات کردستان شهین طالبانی لگر کس که شاهین طالبانی شاهین ناو زلامه شهین ناو جنانه شهین طالبانی یا هنرمند سینمایی در هنر ناودار جروجات کردستان اوجی بهمن قبادیه وک بهمن گوبادی دنویسنده نه بهمن گوبادیه بهمن قبادی لیبنرن ناصر رزازی نجمدین غلامی شهین طالبانی امیر کریمی بهمن قبادی بری که هن ناو روجداتی ها بلیو بکن بخونن آنچه کسی که به تیپ عربی نکاره ناو وان بخونن در دور آخواش کسی که دزانن بپرسن پاشی وسا خطابی هم بکن بیو اوایی اوجی هندیکاپ که از آستانگی کل پیشیا ناساندن ناوی روجدات کردستانی تنی مخواست هون بالدار بن بزانه بن روش چیه چاوته خواندن کردیگو دمک نزدیک ده دست به درسین زمان کردی دیگه ببن اندام بشوپینن و بدن ناسین کردیگو به کردیگو به حسانی کردی هیم ببن